Roja 15 meha dehan 2014 Serokê Amerîka yê wê demê Barack Obama behsa Kobanê kiribû. Gotibû divê Kobanê ji DAIŞ'ê were rizgarkirin û ew ê êrişên çekdarên DAIŞ'ê bikin û Kobanê azad bikin. Piştre jî hûn dizanin Kobanê ji destê DAIŞ'ê derket. Şervanên YPG'ê bi alîkariya pêşmergeyan ku bi emrê Serok Barzanî ji Hewlêrê çûne Kobanê pêşmerge û êrişên hêzên hevpeymaniya navdewletî Kobanê rizgar bû. Lê vê carê Tirkiyê Kobanê tehdîd dike û eşkere dibêje ew ê êrişî Kobanê bike. Dîsa Amerîka li dij derdikeve û dibêje na êriş neke. Berî çend rojan Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî gotibû ew pêşbînî dike ku Tirkiye di meha Şibatê de êrişî Kobanê bike. Ez ê îro ji we re bi grafîk, bi vîdeol behsa Kobanê bikim. Kobanê bajarekî çawa ye? Bajarekî 100% Kurd e. Xelkê Kobanê jî xelkekî mîvanperwer e, gelekî mîvanperwer e. Yani deriyê xelkê Kobanê her demê ji mîvan re vekiriye. Dîsa bînim bîra we. Ereban nav li Kobanê kirin Eyn el Ereb, Tirkan nav lê kirin Ereb Pînar. DAIŞ'ê jî dema ku êriş kir nav lê kir Eyn ul Îslam. Lê Kurd jê re dibêjin Kobanê. Kobanê ma wê Kobanê jî bimîne. Zanyariyên herî nû ku Rûdawê ji herêma Kobanê di derbarê rewşa mirovî de wergirtine bi vî awahiye li ser nexşeyê bibînin. Kobanê 0 kîlometre ji sînor dûr e, sînorê Tirkiyeyê fermî yan ji Bakurê Kurdistanê dûr e. 30 kîlometran dûrî çemê Fûrat e ji aliyê rojava ve yanî çemê Fûrat 30 kîlometran li aliyê rojava ji Kobanê dûr e. Di navbera Kobanê û Cerablûsê de ye. Cerablûs jî destê çekdarên ser bi opozisyona Sûriyê û Tirkiyê ve ye. Kobanê 142 kîlometran dûrî bajarê Reqayê, Reqayê jî demekê paytexta DAIŞ'ê bû li Sûriyê, her wiha nêzîkî 163 kîlometran dûrî Heleb e. Yani di warê îdarî de Kobanê ser bi Helebê ve ye. Rûberê Kobanê, ferahiya Kobanê 3068 kîlometre çar koşe ye. Berî şerê navxwe yê Sûrî yanî berî sala 2011 çiqas kes li Kobanê û gundewarê wê diman 400 hezar kes hem li nava bajarê Kobanê hem jî li 360 gundên Kobanê diman. Hejmara wan 400 hezar kes bû. Niha li bajarê Kobanê di navbera 50 heta 60 hezar kes de dimînin. Yanî li nava bajêr. Lê li gundewarê Kobanê jî çiqas e di navbera 70 heta 90 hezar kes li gundewarê Kobanê dimînin. Niha 40% xelkê Kobanê koçber bûne. Piraniya wan koçberî ku derê bûne? Koçberî Tirkiye bûne. Li wê derê dimînin. Yani Tirkiye dibêjin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Lê hejmareke din jî bêguman koçberî derve bûne, çûne li Ewropa bicî bûne. Rewşa mirovî li herêma Kobanê zêde ne baş e. Xerab e. Xelk gazinan dike. Rojane meselen. Rojê derdora 2 heta 3 saet kehrebe heye. Ev jî têra xelkê nake. Neheqiyeke pir mezin e li xelkê tê kirin. Her 48 saetan carekê av digihê herêma Kobanê. Ev jî dibin sedema gazin û nerazîbûna xelkê Kobanê. Di vê zivistanê de rêveberiya xweser 300 lître mazot daye her malbatekê. Her lîtreyek mazot jî bi 1200 lêreyên Sûrî firotiye xelkê. Rêveberiya xweser heftane yanî her hefte çiqas benzîn dide? Derdora 50 lître benzîn ji bo her otomobîlekê. Heqê her otomobîlekê yan jî her şofêrekî heye ku her hefte 50 lître benzîn ji bo otomobîla xwe bikire. Niha li herêma Kobanê 65% xelk rewşa wan ne baş e. Yani hejar in. Pêwîstiya wan bi alîkarî heye. Eger ne xelkê me yên ku li derveyî Kobanê ya jî li derveyî Kurdistanê dimînin, bi taybetî yên li Ewropa dimînin, alîkariya xelkê xwe li Kobanê nekin, wê rewşa xelkê li wir 65% hîn zêdetir bê. Îhtîmal e 90% pêwîstiya wan bi alîkariyên derve hebe. Ji Kobanê xelk ji Rûdawê re dibêje, neheqî li wan tê kirin, ew pê dihesin ku hatine piştguhkirin, hatine îhmalkirin. Wan li dijî DAIŞ'ê bi hezaran şehîd û qurbanî dane, birîndar dane. Gelek konferans û civînên navdewletî ji bo piştgiriya Kobanê hatine çêkirin, lê ew tenê propagandayek bûye dibêjin. Tiştek negihîştiye Kobanê. Kesekî alîkarê Kobanê nekiriye. Meselen di dema şerê DAIŞ'ê de yên ku mala wan xerab bûne, wêran bûne, eger pereyên wan tune bin, xaniyên xwe ji nû ve ava bikin, ew xanî her wêrankirî mane. Yanî ne Rêveberiya Xweser ne jî rêkxistinên navdewletî di avakirina Kobanê de piştî şerê DAIŞ'ê nebûne alîkarî. Rêveberiya Xweser di derbarê wan de xelk dibêjin xemsar e. Her wiha ji aliyê projeyan ve jî hatine piştguhkirin yanî tu projeyên cidî li Kobanê çênabin. Li Kobanê hejmareke mezin ji koçberên Efrînê hene, Serêkanî hene, Girê Spî hene li Kobanê dimînin. Her wiha ji navçeyên din yên Sûrê jî kesên ku ji şer ji ber şer koçber bûne niha li Kobanê ne kar bibînin, kar dikin, kar nebînin perîşan in ew xelkê ku li wê derê.